Bi helkefta derbasbûna pênc sal bi ser şoreşa Sûriyeyê, hejmareke mezin ji siyasetvan û kesatî û çalakvan û tex û çûnên cuda cuda yên Kurdên Sûriyeyê li bajarê Hewlêrê civiyan û bi hev re rewşa Sûriyeyê bi giştî û bi destxistiyên Kurdan di wî welatî de piştî pênc salên şoreşa wî welatî giftûgo kirin. Baweriya min de sê sedem hene, sê şert hene divê bête pêkanîn. Yek jê Kurd bi hev re bin, yek yek witar, yek program, yek daxwaz. Ya duduwa şirîkê me Ereb in. Em 15 ne sedî Sûriya. Divê em û Ereb tewafuq çêbê. Wek Kurdistanê Iraq. Çawa tewafuq çêbû, federalî çêbû. Ê me jî ew tewafuq divê bi şirîkê me re çêbê. Ya sêsiya divê rewşek demokratî hebe. Beşek ji amadebûyan ji bo Dengê Amerîkayê ragihand, Piştî pênc salên şoreşa Sûriyeyê, weke milet em hemû dayek deng bîn, lê rêgiriyên mezin li pêşiya miletî partiyên siyasî ne, ji ber ku ew kar ji bo berjewendiyên xwe dikin û herwiha beşeke din jî wiha dibînin, çareseriya rewşa niha ya Sûriyeyê bi welatên mezin ve ya girêdaye. Em milet wek milet em giş bi yek dengî bes ev partiyê me êk Xwe dengê millet vê yanî wek dibê karê xwe yê partî dikin ji bo berjewendiyê va partiya wana milletê me wek dibêjin ji hev xistin. Yana em wek milletê Kurd em dengek in, mafê me yek e hundir bes astengiya mezin pêşiya me ev partiyê me ne. Ji Sûrî wek dibêjin ji heme aliya xerab bû. Dibêjin aborî xerab bû, dibêjin civakî xerab bû, heta wek dibê tenduristî, mafê ê xwendinê ê zaroka. Piraniyê xelkê Sûriyê hîro derbider e, hîro penaber e, hîro koçber e, hîro li Sûriyê wêran e, hîro li Sûriyê kuştin e, hîro li Sûriyê talankirin e. Çareseriya Sûriyê bi tev de girêdayê bi biryara navdewletî a welatên wek dibe zilhêz ku eger çareyekî ji rewşa Sûriyê re bibînin ez dibêjim wê xelkê Sûriyê bi tev wan jî xelkê Kurd paşeroja wan çareser bibe. Nêzîkî 30 partiyên Kurdên Rojava hene, ew partiyane jî nîvenîv bûne. Wek ku em dikarin bijîn nîvên partiyên Rojavayê Kurdistanê nêzîkî partî Başûr in û nîvê partiyên Rojava jî nêzîkî pkk ne. Ewane helwestên xwe wek ku em bijîn nakal Rojavayê Kurdistanê YPK ya Rêveberiya Xweser helwesta pkk werdigire. Bê plana pkk nikare karekî bike. Di heman demê de Encûmena Niştimaniya Kurdî ew ê ku nêzîkî partî ne zanyarî û em bijîn li ser plana PDK'ê kar dikin. Ev bandora biraderên me ne yên pkk û yên PDK'ê ku li wan hene ji ber hingê beşî bûne. Amadebûyên vê civînê piraniya wan hêviya wê yekê dixwestin ku car din ew vegerin ser malên xwe û welatê xwe bi hev re ava bikin. Ehmed Zêbarî Dengê Amerîka, Hewlêr. Ku ev tevger wê weke wê.